Êvar baş bînerên berêz, xoşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê Hewa bi Zelalî. Bînerên berêz, xeleka vê carê ya bernameyê bi Zelalî dê li dûr gîrûbûna pêk înana kabîna nû yan hikûmeta nû ya Iraqê bîtin. Em dê behs keyn boçî hosa gîrû bû. Em dê behsê hindî keyn Kurda çend dest di gîrûbûnê de heye yan rolê Kurda çi bû ku heta hosa gîrû nebît. Kurd pêdivî ne çawa biçine Bexda? Wek we diyar vê gavê şerê postî ye. Milet hatiye jibîrkirin. Em dê behsê hindê jî keyn boçî ev reş datiye ser vî postê serokkomarî durist bû. Paşan dê behsê vekêşana Muqteda Sadr keyn li gorapana siyasiya Iraqê ku wekû tête diyarkirin ku vê gavê dê wekû opozisyon kar ket. Em pisyar keyn. Berî nû ke Muqteda Sadr şiya gorapana siyasiya Iraqê bi livînî te bi xirvebûnê di mezin hilbijartinê di pêşwexte jî bêne encamdan. Di nefsî wext de heger vê gavê jî Muqteda Sadr biçî tev opozisyonê em dê çawa şeyn hilbijartinê di pêşwextê yên careka di jî encam deyn. Jimareka diya pisyarên wekî va di vî demê diyarkirî de ane ya xwedê dê digel mamostayê zor hêja, mamostayê zankoyê, mamosta Samî Rêkanî hêne giftûgokirin, bînerên me bin bi kerema xwe. Mamosta tu gelek xêr hatî ser sera ser çav. Spas bo te û qenatê hewa Zor zor spas. Mamosta em dê li vê pisyarê dest pê keyîn li destpêkê gîrûbûna pêkînana hikûmeta nû ya Iraqê çend tiştekê asayî yanî em şên bijîn tebîî ye wextê xwe de çû çimku ev ev ne heyv çûn. Ne heyv çûn û yan pitiriş ne heyva çend rojek kêm zêde. Dirist e heta vê gavê hosa bîtin yan jî viya ba zûtirîn wext hikûmet hat ba pêkînan. Yanî destpêkê her çend e mesela gîrobûnê gelek ca heta alemeka mutetewir jî mesela belkî ne Almanya belkî ne dewleta gîrobûn çêr bî bes em berê xwe bidin wek tabiekê Iraqî me tiştekî taybetê heye taybet me hikûmeteka her 2003 heta vê gavê newekî hikûmatê tewafuqî bûne. Yanî sîstemê hikûmraniyetê ser sê goşeyîye hebûye ku sê pêkhate bûne. Ev sê pêkhate dê çi hêne di emeliya siyasî de. Eva şêwazê dabeşkirina manasiba û dewra û hesabke destûrê dî vî qiyasî eve jî girêda bi şêwekî dîtirê bi masalihê eqlîmî ve û gorînê sîstemê duwelî hatiye kirin û di wî wextî de û piştîngî meselan heke berê xwe bideynê ser astê eqlîmî metirsiya Tirkî hebû, metirsiya Îranî hebû ya Ereb we hemiya viya yanî waqeekî Iraqî dî mesleheta wa jî yanî metirsî nemîne evê jî kotekirin tê de hebûye. Ya duwelî jî her wesa evel kirê rastiyane. Ev her sê guşeyiya ya daxilê Iraqê ya sê neteweyiya ev îtaraha çêbû her destpêkê heta vê gavê. Bes ev rike gorîneka dî ya çêbûyî. Şêwazê gorîna vê carê heke berê xwe berî vê gavê jî texîr bûn her hebûye. Bes ya vê gavê cîwaz ew bûye Hindek pêngav tata havêtin ku wî îtarê bişkên ku hikûmet na tewafiqî bîtin. Yanî ya hindek la ê tebî eke tu bînî waqîa Iraqî de eke tu bo hindeka êklayî bît an bo zoreyî bîn yanî manaya bi zana dê tewerekî eqlîmî an yê duwelî dê hête xwe sepandin ke ser biryara Iraqî. Û mustehîl e layanê eqlîmî yê diyê duwelî yê tirê vî tiştî teqebel bikin. Heman wext de pêkhatî û ew hevrikî jî va piştevaniya va ehzaba yanî yê di ma le'bê de. Her piştevanî û girêdana wa Belê belê her yekê layanê xwe ye belê belê. Êdem di virê de ew mecbûr in pabend bin bi wa rênma wê tehalûfatê yê heta wê gavê ku bûyne egerê di mana wa heta vê gavê li saha Iraqê gorapanê. Her kesekî yanî xwe vêtin biryara Iraqî bikete ser hemî biryara û bêjtê de ez ê şên vê kem dê feşelê înîtin. Her berî vê gajê min got eger Sadrî hizir bîtin ku dê êka zorî neyê çêket ew ê xwe gel wî da jî. Û dê biryar biryara Iraqî bît. Biryar muhal e. Ew wek diaye bêjîtin bes ewa bête dê bite zorîneyî ku mihwerekî gelekî mezin yê xirek welayî tabi Îranê pê ve her çend Sadrî jî ne ji bin ebayê Îranî derkeftiye bes bin wî şiklînîne yê ku Îranê dibêtin çunku Îranê ne bes ew e ku terefê Şîe meselen di hukimraniyê de nexê çend terefê Şîe û kî Şîe û çawanê di biryara Iraqê ku hem mîte destê tu yê de heta hedekê mezin taybet biryara Bexda. Ê ew wasa heta vê ku wê Sedriyê de nebidîtiye pitir ya Malikî û. Cemaetê dîtirê ew ê heşdê wa destê wa da em em bînê welayî ew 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 diya heta vê gavê şay tevrikiya gel Emrîka û gel Ereba û gel Tirkî di sahê de yanî hev mînî din waqia Iraqê kî ye waqiekê pitir berjewendî û mesleheta Îranê hate parastin bin dirîşmê çi tiştî? Peyvegirêdaneke eqaîdî ye. Yanî em berê xwe bideynê di va şêwazê herekatê îslamî de pitir umemiyet û pitir meşrû'ê yê el umme em bêjîn yanî meztir ji qalibê dewletê. Ew niwê girîngtir e ji qalibê dewletê. Karkirin berûva jî va qalibê dewleta û tiştê kêmtir kirine qurbanî bi wê meşrû'ê meztirê. Ê ew meşrû dibîne di Îranê re, ber hindê dibînî eva herekata hemî gava meşrû ku serkeftina Sûriyê û li Yemenê û li minteqê li hemiyê serkevin dîwa giringtir bûye ku meslehet û wan xizmetguzariya bo xelkê Iraqê biketin. An Iraq bide xwedanê biryara xwe. Zor giring. Mamosta em dê zivrîne ve berî hilbijartinê pêşwexte çêbin û guhdara em em bêjîn hindek axifnayî ne bîra xwe yên Muqteda Sadr yanî dema behsê hindê dikir ku hikûmetek vê dibête pêkînan hikûmeteka xelkî bît û xizmeta xelkî biket û ew cade hemî îna ew xelkê hemî îna ser cadê û di nefsî piştî hingî jî dema hilbijartin çêbûy me dît Muqteda Sadr viya cimgeyê deselatê hemiya bi destê xwe ve bigirîdin paşîn merhela sê êkser nema. Hê zivriyê ve kîrê zivriyê ve xala sifrêya berî hilbijartina. Çi xwendin bo eqlê vî mirovî yê siyasî tête kirin? Nuqta em hatin gehiştine wê ya dî ew bû yanî Sedrî eger berê xwe dide mêjiya wî 2078 bi taybet. Di wî demî de ewî hizir kir ku ew dê bite mercekê li vêrê wekî Hesen Nasrullahekê yê yê Libnanî ne li vêrê heye. Eynel dê bite serkêşê wê îmtîdada Îranî meşrû'ê wê yê yê Em bêjin ya Ehlil Beyt ku dê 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 sergirî din dî eqîda we de ew jî dê bite ruknekê serekê di Iraqê de û hemî dê destê wî de bîtin Şîe û ew dê bite ser kêşa we. Ewî ev ev hizre hebûye, ev xewne hebûye û berdewam jî her muhawele kiriye. Yanî ya nerazîye ji Îranê ne ku dijî di Îranê ye. Bes ya nerazîye ji Îranê bo çî wî nakine ser kêşê di vê waqeyê. Bes wa dît Sadrî Berjewendiyê taybet in. Destpêk û dîmanêka tête ser berjewendiyê taybet hemî. Taban. Mesela yanî evê şexsî hemû hewl dan û wek waqi'en jî çimku ew cemaetê pê ve cemaeteke eqaîdî ne. Êk ev eqaîdîye bo Îranê ne baş e çimku dê serkêşî bo cemaetê Ereba çîtanan Şîet Iraqî ku merciîye ferqe ji merciîya ya Îranî ye. Ewa divêtin wela bo Îranê hebît wek merciîyet wek emelîya siyasî jî meşrû'ê siyasî jî. Ê Sedrî di va herdu nuqata de ne siyasetê gelekê şiraza bûye. Mercîiyete jî ne ew e ya ku Îranê dibêtin. Ber hindî piştevaniyê pitir bi kê kir? Ya di jê şemiya girîngtirê îtîfaqeke Îranî Îranî û Emrîkî hebûye ser waqê Iraqê li berî 2003 heta 2003. Hîn bîtin hemî tişta Îran û Emrîka lêk nebin bes di vî waqî de zor nêzîkbûn hebû. A a yanî hem hesab ke heta vî me bîra bêtin xwe însîhaba 2011 û piştî hingî hatin şerê DAIŞ'ê jî Li danzdeh û sêzdeh û wa di çardeh jî yanî her hatin her rêkeftin bûne mabeyna Emrîka û Îranê ser waqe Iraqê. Yanî eke yek hizir biketin ku Emrîka her dijî Îranê bûye wesa nebûye. Yanî berova jî rêkeftin ser şêwazê çawa rêvebirina menteqeyên de jî xîlafa ser vê çendî hebûne bes hemî gava jî rêkeftin hebûne ser Çawaniya îdarekirina Iraqê û di minteqê de hemî gava bin ve çi îstixbaratî çi wek alî tirê yanî rêkeftin hebûye taybet waqe'ê Iraqî de. Ema ya ya vê dîmayê ke dibe Xidê Sedrî di vê dîmahiyê de bo çî xwe vekêşa? Xwe vekêşa nişkekê ve yanî heta berî hingê kombûn hebûn, peyam hebûn û hemî tişt hebûn. Sedrî Her min digot ser televîzyon ya qenata jî min gote heta layênê di kurdî heke hemî razî bin û hikûmetekê jî pey ve taybet ev sê gûşe ya ya gel kurda û gel sinna heke rêk kevin Sedrî qebîl naket hikûmetê. Negehişte wî radê bes bes heke rêk daboye jî qebîl neke heta hindekê dî şîe neyêne li gel Wî qebîl nekir çimku wê muttehem bû ku înqîlabeke sunnî wextê çi di vî astî de bîne înqîlaba sunnî bi îtîbar kurd sunne ne û ereb jî sunne hesêb kin êd îtar. Ew ê dî hemiya dijî wî te divêtin Û şîe jî hindek ji wî vebûn. A ewa digotê wa ev e dijî Sadrî bi kar tîna tu bûye eger hindê ku ev rêbaza me ya pîroz ya şîetiyê. Cere ku dî te Sunne saytere ser kir û te em ev bû înqîlab ser me, ser ser Şîa. Berhindî hemî govayê mutered bû Sadrî. Bes pêkulê tu hemî ev bû ku hindeka cemaetê îtar û tensîq veket û bête gel wî da mirtah bît bes heta dîmayê jî ev tişte nehate çêkirin çunku zextê Îranê gel wê cemaetê gelekî bi hêz bû. Beramberî. Tes'îdkirinê beramberî va manayê di muwaceha Îranê ketin, te zanî, û heman wext de ew jî neşîd çi tişta biketin û waqi'ê Iraqî jî beref yanî nefeqeka tarî veçîtin. Ew çêtirîn tişt ew e ew xwe seheb ketin. Ne nî Îranê mutehim bîtin û ne mişarik bîtin. Tu wê xerabiya çêd bît de. Eva nuqteyeka geleka. Bûyî ya pêze. Heman wexit de jî di her gava şêtin şari'ê xwe kite xudaneyê wa bi îtîbar ew serkêşê şari'ê ye vê dîmayê çunku jê êciz bûn. Eke bîrhaya bêt wextê berî berî hilbijartina bêt ew bû eger hindî ew sohecaya ku dî xalîkê ne valakê ne bûye mutehem bû tu da. Vê cara ku dî vê çendê bi zivrîn te ve û piştî kengî jî berê xwe dê parlemanî qerara Eva çi bêjinê asayîşa ya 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 nanî em bêjîn ha. Ya xorakî. Ev ev ew diye tevrîr kê li wêrê. Eva nuqta ku geleka mezin e ev tiştê xiste dest destê xwe de. Ev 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 kar e û her wesa piştevaniya şari'î jî ku eva meşrû'eya Ez ê li vê yê dikim. Ev nuqte muhîm wextê wî ya dîtirê tecrîmkirina elaqata gel Îsraîlî. Ev e jî xwe kire hema hesab ke cephê Îraniyê serekiyê wê ye û yê Şîa dijî Îsraîlî. Ê evî pesend ke ev her du nuqtê menewî ne ha û yê xedemî ne jî ya dîtirê. Her du bûyîne bi qonaxê tê de ke hato çi şer'î viya bi velevîn te ve dê bite serkêşê îslahê û serkêşê Ku bêjin şoreşa dijî gendeliyê û zulmê û eve eve bûyî gelek in. Yanî dikira zexe jî eke dîrî bîtin ser we hemiya. Heman wextê de ewî metirsiya eke hat û çû ev hikûmete ser wî de çunku zextê Îranê gelek ser hebûye. Ew di xwe vekêşi diya lava xwe vekêşi ku di hîn koyîn çiken. Eve jî yekî ji nuqteyê gelekê mezin e de ne muttehem bîtin. Yek, ya duwê jî rabû me qerêt xwe jî xire girtin çunku tirsîtin de 2007 û ya heştî bi serê wê de nahêtin wextê mitran cemaeta ew dî bû çi digotê Ceyşên Mehdî. Belê. Ew museleh bû tabiî Sedrî bû ewî pîç kirin. Şerê tengî de çend gelek lê hatine kuştin. Ber vê çendê dijatiya Sadrî û gel gel Malikî ev dirêjî heta vê dîmayê heta vê dîmayê ev dirêjatiye gihişt bo qonaxekê. Hizekê Sadrî di vê qonaxa dîmayê de dê şêtin wê lîwa êş ku bêjin rayetê wê dê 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 Malikî wergirîtin va hilbijartina vê dîmayê bes dest venehat. Mecbûr bû cihek wedî ev e çêtirîn hel e pêngavê xwe avêtî bes ya ji min şirîkê toyê xistet mezeqekê de. Îhtîmaleke. Layenê di gel de. A yanî ev e îşkaleke dî bû. Zor giring. Kurdi hate çêkirin û bû Şîa xwe û bû Iraqê hemî hate. Zor giring. Em dê heqet pisyar ser Muqtada Sadrî û hikûmetê gelek in bes min bêdin ez biçek bime layenê Kurdî jî. Mamosta çenda çaverêkirî bû yan ya çaverêkirî nebû ku Kurd bi vî şêweyî îtîfaqa her layenek û gel layenekî bikin. Yan em bijîn çend tiştekê asayî û saxlem e, tebîî ye bila îtîfaqat hebe. Yanî tu zanî çane eke emeliya siyasî tebîî biçîtin, waqî Iraqî di vî şêweyî de ye ku welaat gelekî heyî ne ku biryareke niştîmanî ye. Hemî gava min digotê muşkîle nîne eke em cemaetekê digel muarizê bîtin û cemaetekê digel desthilatê bîtin û bes eke tiştekê tebîî ye tendurist îtîfaqek kurdî bête kirin. Ku em îtîfaqekê çîneyê me ser hindek em bêjin îtixalê giring yê girêdayî bi meslehe û berjewendî paşeroja Herêma Kurdistanê û xizmeta xelkî û ya wî miletî ev e îtarek bît yê muttefiq bît weko dî em çîne di emeliya siyasî de Bexda de çunku geleka giring ye ke berî vê hawdî bîtin wextê em muarizê de ne de ê muarizê çend şit dijî me gelek tişta bikin. Eke hindek nav muarizê de bin hindek jî nav deselatê de bin. Hindek jî gel deselatê bin her du lawa nakin çi pîlana dijî Kurd de bikin. Ev e tebîî bîtin. Bes waqiekê me neyê tebîî ye. Yanî muşkîla me ça şîet dabeş bûyîne em jî wekî wayîne. Û heman dem de em nebûyîne em bêjîn egerek jî ku şîe bi xwe jî pitir lêk ve bibin. Yanî Kurd nebû egerek ku lêk ve bin û dilmana şîa li ser me çêbîtin. Her çend e ev tişte Me jî nefsî muşkilê hebûye bes em nebûyne ez xwe wisa nabînim ku em sebebê serekî bûyne bo vê çendê. Yanî muadila eqlîmî cizekê mezin tê de hebûye. Muadila balansê quweteke baş berê xwe deynê ku de çilihêtin şerê Ukrayna. Ukrayna hate hate sahê de sîstemê duwelî teqrîben hemî hate gorîn. Ev înîkasa xwe têxte ser hemî xalê dîtirê çenda û biçîk bîtin. Xwe heta ser herêmê bi xwe elaqatê de ehzaba jî. Çimku ev hevrikiye hevrikiyeka gelek yanî ya destpêka gorîneka sîstemekê duwelî ye. Yanî gelek cephe û gelek layen dibînî yanî wek em bêjinê xaniyê Tevnpîkê heye. Yanî ya ya lê hatî li vêrê gel te ye li vêrê hediye gel te ye dijî te ye. Yê gel dijminê te li vêrê hemiye wasa kir hedef pê çi ye? Dê çawanê aborî dest xwe veyînî, dê çawanê quwetê dest xwe veyînî, dê çawan mîntet le'ba duwelî da û dê çend xale dest xwe veyînî din. Ê vî şêwazê yê yê madem ser iqtîsadê ye, ê aboriyê bi derece êk, pê tiviye te çi hebî te hindekê bi hêz hebin piştevanê te bin. Pê tiviya rêkê di veguhastina aborî te te seytire ser hebî. Jê derê tu yê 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 derdikevin tiviya tu Destê te da bin mukumî. Te nebin tiviya tu tehekimê tê de bikî. Mesela Tirkî nîne mane. Bes ya tehekimê Herêma Kurdistanê de ket ya eleqatê tu gel Qeterê bi nimûne gel Lîbya muhawlekê gel ew diya Yunanê muşkîle çêkêne ev hemî çi diketin vê tinde jêdera yê di gaz û gaza bikevîte bin kontrolayê bin meşrû'ê wê heman wexت de rêka 40 sadê gaza Rûsye bo bo Ewropa vê gavê. Heman dem jî rêgeka Ewropî ke bêto çut ev gaz û gaza vê minteqê dê Tirkî ra çîtin Sûriyê ra û Iraqê dê çîte Tirkiyê û dê çîte Ewropa dê ji givaştinê Rûsî jî ev diket. Ê îstîqlala van nuqata hem yek ketin. Gel vî tehalufê ket, gel vî diketin û nuqtekê bo vî berdetin nuqtekê dewê hev dijatiyê li wê hev diketin û di nav de dê ka ça cihê xwe ket. Îran nefsê tiştiyê diket. Ereb jî nefsê tiştiyê diket. Heta ew nuqatê berî vê gavê ne yê dînî. Belê. Ne yê neteweyî. Belê Xwedê. Çi tişt nabine rêgê tehalufatê vê gavê de. Yanî ew ava ku ku Tirkî dikir mesela dijî dijî Îsraîlî. Çunku tehalufa ku dihête di cebhekê mezin yê pêtiviyê ye, elaqatê xwe gel Îsraîlî çereka dê xweş kir. Ew lêqa pê kirî serokê wextê hatê wê çi reîsa nekê bi şekilî. Aha. Çunku zanî metirsiya Îsraîlî û minteqê. Hemana xwe di Ereba vê dîmayê heta li hizrê NATOyekê çêkenî Erebê Îsraîl jî gel bîtin. Ji çi tirsîtin? Ji Tirkiyê tirsîtin heman wexت de ji Îranê jî tirsîtin ku ev gorînê çêbin ser astê alemî. Palpiştiya wa mesela Rûsî helîfeka reîsî ye bo bo Îranê. Helîfeka reîsî ye bo bo Tirkî. Bes derece yek Îran e. Heman wexت de Ewropa derece yek mesela Tirkî helîfa wê eke eke û ya NATOyê de. Yanî manayê ew bînin ew dêmînin bêxwedan. Bendê ew jî çira helfekayî de û rêxistina gel Emrîka de quweteka bi hêz çêbî beramberî va sibayî waqe'ê xwe parêzin. Ê tebî waqe'ê Iraqî pa tu hesab ke me Sinneyê te yê bi ser wa ve, me Şîeyê te ser Îranê ve, me minteqa Kurdîye heyî jî mucezze e. Yanî cuzekê ser şiklek gel gel Tirkî tehalufat û elaqatê te, cuzekê gel Îranê elaqatê te ê pa hemiya jî tiştekê ji Kurda divêtin. Rêkeftina Kurdî bi xwe jî her destpêkê heta vê gave em şiqaqa ser menasiba rast e behsê menasiban e bes cuzekê diyê û eva jî harîkarê vê çendê ye ku berdewamî vê lebê bide kirin bite hecet. Ber vê çendê dîtina min muadila me ne bes mesela Kurd û Şîe ye. Em xwedanê di biryara reîsî nînin. Ew hemiyê gerektir. Bes em şên îstîfade jê bikîn. Em şên şêwekê şêweka ku pitir wek Kurd Peter di vê hevrikiyê de hinde cihê pê xwe bikin. Heke me rêkeftin hebin. Şîe şên we bikin, Sunne jî şên we bikin. Ne manaya ew hema em hemî tişta kontrolên hema hema çavê dê me ason. Ason nîne. Ev te mesuliyet ser serkirdê Kurd te te la da manaya hema çi destê we de nîne ason nîne berova jî. Yanî ew şên gelek tişta îstîfade vê kin û pêngavê bo qonaxê pêştir bo meslehet û berjewendiya miletê xwe şên bikin. Bes çê daxê ev tişta heta vê gavê nîne. Dema mirov çavdêriya îlama erebî diket ya şîî diket ya sunî diket erebî bi giştî ya iraqî em bêjîn dê bînî tuhmeta nepêkînana hikûmetê tête paldan bo layenê kurdî taybetî partî û yeketî ku ew Em bijîn lêk nêzîk nebûne ber hindê hikûmet nehatiye pêkînin. Pisyar li vêrê ew e. Layenê kurdî, em bijîn her du hizb yan em bijîn giştî hemî hizbên ev rûket hikûmeta Iraqê de pişikdar û kursî bi dest veyînay. Şerî dikin bo wergirtina mafên destûrî yên xelkê Herêma Kurdistanê yan jî heta vê gavê dîv pile û posta ve ne. Yani vê gavê tu zanî Pelopos nuqteka serekî ye berî vê gavê me got. Belê belê. Ew failê serekî ye tehzaba di waqê Iraqê ku Bes wextê tu ewa xala dixwînî ewê ku hatîne îtîfaq ser hatine kirin hatine îmza kirin bîtin notij sadê wextê tu dixwînî çi yekê ji wa behsê berjewendiyê di miletê Kurd bi giştî tê de nîne. Postek bo vî postek bo êdî wezaretek bo vî wezaretek bo êdî. Yanî eke tu berê xwe bide di vî îtarî de ew neşên çi îtîfaqatê dî bikin. Yanî kes neşîtin heykê nuqatê zehfê te yê quwetê jê. Em ne em şîn şîa teleb kin ne şîe şîn tiştekî wesayê mezin ji me teleb kin. Ne sine şîn ferz kin. Çunku gelek tehalufat dê hey dê da. Tu bêjî Kurd neşiyan behsê mafê xwe em bêjîn budca pişka Herêma Kurdistanê ji budcê hukm budcê Iraqê de bikin. Kurd neşiyan mutaleba hindê bikin et îtîfaqê îtîfaqê. Ew ê muqabilî wî ew selahiyat nîne. Yanî vê got tu gel hizbekê bêjî dê dê hiqûqê min yê destûrî ya bêdê de dî destûrî dirist e. Bes tefsîra wî ya destûrî wekî te nîne. Malê ha vê gove Herekî bi xwe xwendineka. Ha hekî xwendineka yê. Berê vajî tu bête te tu ew dîya destûrî nake. Em muttehemên ku elesas em dî destûrî nakin dî ku yanî wa çi muşkîle gel hindê nîne. Mesele ne di vê re ye. Û ew berî vê goyê te behs jê kirî jî, ew rikê aşkira bît va roja ew dê bînî di hişta aşkira bît em qonaxê tê da. Eslen ev şîeyeke li rêke bane hema kurd çi mişkile nîne eslen. Berû va jî. Yanî hesab ke vê gavê îtar mane ew dî seheb bû muşkila xwe hel kir mane. Vê gavê cemaeta îtarê dê mihawile ken hikûmetê pêk bînin. Zanî vê gavê xwe li çi digirin? Yê li hindê xwe digirin ku kurd biryara xwe biden ku dê serokê komarê dê ça êk layê ken. Di heta bîne di muadilê mayê xwe tê nakin û ew dê bêne em dê hikûmetê çêkeyn vê gavê berova jî bê te hîn ayêqe nebûme yanî hîn nerêkeftina hewa bi te hindê yanî texîrbûna serokkomarî ya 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 texîr bînin. Vê gavê muşkîla Îtalya bû çêbû mabêne her du partiyê serekî yê yê kurdî yê di wê çendê de çêbûy eke îtîfaq nebûn Dê îtar û tensîq dê ça wê rêjeyê peyda ketin ku ev rike hikûmetê an jî kutla meztir bête ew dikin û û ku bêjin hikûmetê çêkin. Çunku tu vê serokkomarî ew dikin dê. Hilbijêrin. Ê helîfê serekî heta vê gavê bû wî ku mayî ku ew jî multezim pê ê ketiye. Ê neşid bişte eke ê ketî û partî rêk nekeftin ser serokkomarî. Ê ew mecbûr e vê gavê pabend bî çi tiştî? Vê tifaqa xwe gel êketê heke heke wek ew dî bîtin. Û elama jî yê di wê çendê de heke û heman wexт de jî neşê xwe ji partî jî bike dê bêjin belkî partî xwe însîhab kir yala. Ê heke partî jî însîhab bû ji emeliya siyasî menayê emeliya siyasî saqit bû li Iraqê. Grûbek yekî partî bi sehib bît ya Sadriye ve sehib bû êdem çi mitmane Hikûmetê nû hête da. Nexê çi hikûmetê hete bêtin jî faşil e çi tişt bûnî ne. Çunku yani zûreya wê yani însîhab bûn ji emeliyê. Yani ber vê çendê ev weke gorepana tapekî havetiye gorepana kurdî ku bi xwe rêk kevin ser serok komarî di heta ew şên wê celsê cebecê. Zor giring. Mamosta, li demê berê em bijîn layanekî kurdî îttîhama hindê dikir ku postê serokkomarî postekî teşrîfî ye yanî çi giringiya xwe nîne. Ev rûke ev Iraqe hemî ma bo wî postê serokkomarî ve nexêr ev postê serokkomarî an bo vî yan bo vî. Axir heke teşrîfatî ye ma bo her wekî xwe berê naçit yanî. Na ev xwe wasa nîne. Mesela teşrîfatî rast e we dibêjin. Madem hindê kêm e ew cihe yanî. Nexêr ev tişte wasa nîne. Yanî hind ew cihe ye lawaz e mamosta yan Nexêr siqlê xwe û giraniya xwe heye. Siqlê xwe ye hey. Yanî çend biryarat e wek daxilî de ya girêdaye pîve ev e êk. Astê eleqata jî taybet e ke tu nêzîkî te vê ten serokê dewleta bî û biryarê dewleta, îtîfaqatê tu wa gelek halata de îtîsal mabeyna serokê komarê heye. Yanî ev tişte şêt gelek mensibê xwe şêt gelek tişta biketin, gelek tewasula biketin. Gel ew dî dewleta û berxite siyasatê tu wa û şêtin xizmeta wî gurî pî bikete wî ku ew tabiî wî. Çi çi pêkhatî bîtin çi ew dibît an zererê jî ser kêm ketin. Yani şê vatiş çimkû yê nêzîkî hayş nêzîkî qeraratê. Cihê biryardanê ye. He he yê biryardanê û yê yê îstîxbaratî û yê dîtirê hemî yê nêzîk e. Çi tişt. Şêt metirsî hebî zîtirîn wext haydarî bête kirin. Şêt tişt hemî hemî yê tu yê de hey. Û şêt eleqata çêke ji çi nebî şêt eleqata çêketin. Ser astekê mezin lobiyekê çêketin çi nebîtin yanî ser saha ya alemî şêt li va şûra gelek şûrê dît ketin wî canibî de. Ji bilî mesel lihê diyet yet iqtisadî yê va tişte xerêma şerîa wesa nîne ji bilî weka dijî tu wek. Hesêbkê mansibeke dî îstîhqaqatê întîxabî ye mesela vê gavê. Wek êketî wextê berê xwe de tê bêtê em îtîfaqa stratejî me heye ku ev vî şiklî bûye. Da beşkêna menasiba ma beyna Bexda û vêrê ma beyna partî û êketî ev eşkandina wê ye. Partî şiklekî dî berê xwe de bêtê Herêk wekî xwe yê dixwîne. We qawaidê di wekî berî vê gavê em êk balans bûyîn vê gavê em rêjeka geleka mezin în. Pêşteve meqûl nîne her mansib wekî xwe bimîne vê. Yanî tu şêy bêje wek îstîhqaqekê ew dijî her du lat heq in ku. Herêk bi xwe bikê. Çimku lanî dijî dît li Herêma Kurdistanê post û ew pile vê nema. Dîte wêrê herê we heq heye ku bi te wî astî bi zelal berjewendiyê miletê bît nexê. Zor giring e. Mamosta Ezîdî min hinek pirsiyar cenabê te kem birader bêjin dem hin nema. Di vî em bêjîn çar salên dahatî de yên hikûmeta Iraqê ku heker Xwedê kir û înşallah pêk bêtin bi xêr bû bo miletî hemiyê. Kurd vêtin piştî hingî çi bikin? Çimku giringî ew e hingî heta vê gavê şerek çû ev e qonaxek e dê ew la pere hête ladan piştî hingî tiştekî dît mînît ku miletê Kurd e berjewendiyê miletê Kurd in. Ev e jî hemî nûnerê di xelkê Herêma Kurdistanê ne li wêrê yanî bît 60 û ser tane nûnerê di xelkê Herêma Kurdistanê ne li wêrê. Vê çi bikin piştî hingî? Yanî em hemî gava dibêjîn dewlet yê hatiye avakirin, mujtemaat yê hatiye avakirin, heş nêçîrê bigire heta komelgehê biçî çêkirî û heta vê gavê împaratoriyet û berdewam heta vê gavê jî ser mesela aboriyê lê kom bû, îdarekirina aborî. Ew miletê abor nebîtin, siyasa aborî nebîtin, stratejîya aborî nebîtin neşê çi biketin. Ev e jî nayê te çêkirin îlla tu leşkerî bike êk. Samanê miletî tu rêzgar key bin gef û maytêkên na. Û bi duristayî bête dabeşkirin. Yanî ev ev her du nuqtê serekî nehêne azadkirin û serbixwe bin bide mueseseka serbixwe dê em her wisa dabeşkirî bin. Em neşê çi tişta bikin. Ne ser astê Herêma Kurdistanê, ne ser astê Iraqê. Em bes çi tiştê heta vê gamê tê parastin. Em alemeka hevrikiya eqlîmî ya duwelî dibînî heykê yê dîtî ku Kurdistan nuqteka xaleka serekî ye bo cihê pêxwekirinê di vê manteqê de. Ev eya bûye harîkarê we em mînî berdewam. Nîzamê duwelî ji wenekî em pîç bîn. Teyî xwe Kerkîkê jî. Yanî hizrê min xwe bêne Hevlêrê û bêne Duhokê bêne û hed bidana. Emrîkîya we gote tu ji vê ve tu naçî. Heman wext wa li gel way şirîk bûm ku ew Kerkîk wele hat û çû. Ê bes wa manayê berjewendiyê tu wa yê bûye eger hindê em parastîne heta vê wextê. Eke em dîva siyasetê tu xwe bûne bawer bike çi milet wisa xwe nagirin. Yanî dê pêş bin. Bes po çi ye em vê gavê pê wê çendê de mayî. Em dê çi keyin? Heta vê gavê çi tiştê rûn nîne ku me meşrûekê îqtîsadî heye, meşrûekê siyasî heye, meşrûekê mezin yê girtî me qesdayê ew e meşrû beyne her hizbekê meşrûê xwe yê heye û ev e tiştekê dîtir ye. Me na bite bite ew diyê hizra dewletbûnê û herêmê parastina hewiya xwe û nasnama xwe ya vê. Mamosta Samî. Demê waqe edwelî ka dê çawa bît. Zor zor spas bo cenabê te dem hind neyê mayî birader bijin dem hindê mayî zor zor spas bo şirovekirinê cenabê te. Memnûnê te yîne. Bînerên berêz zor zor spas bo ku hîn jî bînerên me bûn di xelekên bên di anahiyê Xwedê me û hewe ji van e. Bimînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin de.